Nîzameddîn Ariç, hunermendê ji Bakurê Kurdistanê ku bi Feqiyê Teyran jî dihête naskirin, straneke xwe ya derbareyî Kurdistanê klîp dike. Di wê berhemê de ya peyvên wê nivîskarê Kurd ê Êzidiyê koçkirî yê Yekêtiya Sovyetê, eskerê Boyokin, sosyologê Tirk Îsmaîl Beşikçî û dîmenên zarokan li Rojava, Başûr, Bakur digel Ewropa û Emrîka hatine bikaranîn. Taze nîne wê ev stran. 10 sal, 12 sal berê min çêkiribû. Îja niha wext e ku meriv wê stranê re vîdeo klîp çêbike. Min loma got niha wext e ji ber ku rewşa miletê me jî nexweş e û hêviyekî bidim vana re. Ariç ku zêdetirî 40 sala ye stranan dibêje û ji sala 1979 ve bi sedema strangotina bi kurdî ji Bakurê Kurdistanê û Tirkiya derketiye û li Elmanya dijî qonaxa niha ya Kurdistanê bi derfetên zêrîn bo serbixweyê dizane. Şansên dîrokî destê me de ye niha. Perçekê welatên me, başûrê welatên me hindik maye bibe serbixwe. Ya evî xweştir tiştekî tune ye dîrokê me de. Zanî? Rojavayê Kurdistan ber bi federalî diçe. Ev jî tiştekî gelek xweş e. Li Rojhilatê Kurdistanê sibê dê subê dest pê bike. Lê Bakurê Kurdistan 30 sal e pey wê tiştê de ye. Astengiyên li hemberî hunermendên Kurdên dûre welat pir in. Astengî pir e. Rastî jî niha ku ev me tiştê xwe me Civakê me hin jî çênebûye. Loma têkiliyên hunermendan, têkilî sazî û hunermend ev quruman çênebûye. Loma hunermendan mecbûr in tenê bi ser xwe mane û gava serê wan de tiştek hebe çêdikin. Gava tune be mala xwe de rûdinin. Ta niha Nîzameddîn Ariçê 60 salî zêdetirî 15 alboman pêşkêşî cîhana muzîk û strana kurdî kirîne. Wî her wiha di nav dinyaya filmsaziyê û ekteriyê jî de kar kiriye. Tavê qelema wê be, çavê alemê lê be, zanim Kurdistan çê. Zinaşîno, Rûdaw, Elmanya.